Rojnameya Rêbaz bi mijarên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên giring û nû, bajmara xwe ya 29an bi awayekî elektronî neçapkirî hate derxistin û gihişte ber destê xwîneran, kopiyeke elektronî jî ji rojnameyê gihiştiye ber destê Rêbaz News. Di rûpela yekem ya rojnameyê de gotara destpêkê li jêr sernavê Êzingvan in ji dijminan re ku bi pênûsa nivîskar Azad Şeref hatiye nivîsandin û gotareke nivîskar û siyasetmedarê Kurd Mehmûd Biro li jêr sernavê Danûstandinên Kurdî û xwesteka Tirkî hevdemî nakokiyên navdewletî li devera me cihê xwe digirin. Di rûpela duduwan de ku girêdayî karûbarên siyasî û navxweyî ye, du gotarên her yek ji nivîskar Ebdurehman Hebeş û Hesen Keleş li jêr sernavê Hişyariya guhertinê û çaksaziya siyasî û danûstandinên maratonî di navbera encûmanên Kurdî de hatine belavkirin. Di rûpela sisiyan de ku girêdayî karûbarên herêmî û navdewletî ye, gotareke nivîskar û medyakar Zêd Hesen li jêr sernavê Kesada bazirganî ya welatên rojavayî li Sûriye û Iraqê, her wiha gotareke nivîskar û parêzer Lava Abbas bi navê Dîrok careke din xwe vedigerîne, cihê xwe digirin. Nasnameya Kurdî û gefên serdemê, simbola pênosê di navbera berê û reseniya niha de, du gotarên her yek ji nivîskar Dilşa Adem û Emel Hesen cihê xwe di rûpela çaran de girtine. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Tê de du helbest li jêr sernavê Ez jî wek te me û Hawar yên her yek ji nivîskar Mehmîd Birimcî û Ehmed Tahir hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz wekû her car ji şehîd û birîndar û jînenîgariya Leşkerê Roj re hatiye dabeşkirin. Di hejmara 29an de ya rojnameya Rêbaz behsa kesayet û şehîdbûna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Besam Mihemed Hesen Xelef dike û di bin sernavê gotineke wî de beriya ku şehîd bikeve ku gotiye, Xwîna me dê ken li ser lêvên zarwên me di paşerojê de dirust bike, hatiye belavkirin. Serbarî nasnameya Pêşmergeyê birîndar Ronas Beşîr Iskan ku behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî dike, cihê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke mehane ye, ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.